bûyerek çîrokek e, her çîrokek jî filmek e. Rojava ya ku bûye kaniya çîrokan, îro roj ciwanên vî welatî wan kêliyan bi çêkirina filman belge dikin. Yek ji wan ciwanên ku dixwaze van kêliyan di dîrokê de binivîse û çanda kurdan derxe pêş, Raman Berzencî ye. Raman ê ku endamê Komîna Film a Rojava ye, dest bi kêşana filmekî bi navê Riya Ko kiriye. Cara yekemîn e ew serkêşiya vî filmî dike, hem senarîst û di heman demê de derhêneriya wê jî dike. Bi rastî ev film berî demekê min danî, him jî min xwest derhênertiya wê bikim. Ji xwe Komîna Filma Rojava pê radibe. Destpêkê yanî em spasiya wa dikin ku ev derfet dan me ku hiştin wek em bêjin yanî ji xwe ev filmê min yekem e ku him senarîst jî û him derhênertiya wê jî dikim. Filmê me jî ji xwe ser çîroka lawikekî biçûk e. Çîrok drama civakî ye. Yanî em tê de yanî balê dikişînin ser ev kesên ku tundiyê dibînin him ji aliyê em bêjin çi malbat be çi ji aliyê yanî kolanê bi aliyê cadê be. Endamên komînê du roj in dest bi kêşanê kirine. Gera wan a yekemîn di nava sûka bajarê Qamişlo de dest pê kir. Bi vî awayî li her devereke ku hatiye destnîşankirin wê deteyek were qeydkirin. Derhêner û endamên vê komê destpêkê wê filmê xwe di Festîfala Filman a Navneteweyî de pêşkêş bikin. Bo nîşandana wêna destpêkê em di festîvalê navnetewî de em ê beşdar bibin. Navê sînema kurdî em bidin pêş, navê yanî em bêjin Kurd û Kurdistan û Rojava jî ku em çîrokê filmê xwe çêdikin. Em berê kemîreya xwe didin Dilşêr ku di film de bi karakterê Mihemed tê naskirin. Çîroka vî filmî hemû li ser wî ye. Ew jî cara yekê ye lîstikvaniyê dike. Bi vê beşdarbûna xwe şanaz e. Nas kir ino lîstikvanî xweş û sehal e. Ji ber vê yekê min xwe xist min xwe xist min xwe xist filmekî de û elhemdulillah film pir sehal e û xweş e. Li Rojavayê Kurdistanê di destpêka şoreşa nozdehê Tîrmehê de hemû beşên jiyanê hatin aktîfkirin. Di serî de ziman, çand û huner, qadên rêxistinî, aborî, leşkerî û siyasî. Di nav wan de jî beşa ku hemû xebat bi filmên xwe belge dikir, qada sînema bû. Sînema kurdî li Rojavayê Kurdistanê di nava mercên herî zehmet de bi pêş ket û bi dehan çîrokên taybet û rastiya civakî derxist pêş û kirin film.